Rêkeftina kêmkirina rêjeyê aşer li Sûriyê ji hêla rejîmê ve li hejmarek bajar û bajarokan hate binpêkirin. Li vê barê li bajarê Hemayê hate diyarkirin guhêzên rejîmê bi bermîlên Teqîner û Topan, bajarê Letamnî û bajarokê Ez Zulayqat armanc kirin. Her wisa bajar û bajarokên Keferzêta û Ez Zekat jî topbaran kirin. Li bajarê Hemsê jî hate diyarkirin guhêzên rejîmê bajarokê Elxanto armanc kirin û di encamê de zarokekî jiyana xwe ji dest da û hejmarek din jî ji sivîlan birîndar bûn. Di heman demê de bajar û bajarokên Telbîsê, El Holê û Zeferanê ji hêla rejîmê ve hatin topbaran kirin. Her li ser rewşa meydanî li Sûriyê li bajarê Deraye jî nûçegehanê Orient News ragihand, guhêzên rejîmê bajarokê El Ghirya topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîlan birîndar bûn. Di heman demê de li derdora heman bajarokî û li bajarokê Elmajî, hêzên rejîmê hewldan ber bi navçeyên berên leşkerî pêş bikevin. Li Ewrastî bersiva berên leşkerî hatin û di encama şerê di navbera her du aliyan de sê endamên berên leşkerî jiyana xwe ji dest dan. Li Rojhilatê Şamê jî hate diyarkirin guhêzên rejîmê bi çekên giran êrişî her du bajarokên Duma û Keferbatna kirin. Her wisa bajarokê Mihemmediyê jî rastî armanca hêzên rejîmê hat û bi sedema wan êrîşan hejmarek ji welatiyan birîndar bûn.